وک تندرستوانه که از خازم درباره روشا ریبرتی از نرنخا بینم زمان برای که از روشا امرالی بینم زمان وقتی زنین چند روز بری وزیرانیت کنسول وزیرانیت avrupa درباره ریبرتی دا چون بریاره که aslında ev biryar مرد پر راحت کاره بیشه که خود ناف چلشکی ده جیان دکن خودی بریار خود درناکبن ترکیه را sanki به خلات داینه که را ناف خود تشتکی بسان جیان دکن به هر زیده چی yani وکی گلی کرد وکی تندرستوانه که وکی gelin varga şeytürsemci de mahmur em pir dişin em pir xemginînjî kanûnê xwe hukûqê xwe bi xwe ava dikin bi xwe pênased dikin dibêjin bila hemî cîhan kanûnekê heger nav yasayê xwe de hukûqê xwe de heger em dikin vek biryarekê gerek herkes viya da sûd bigire fakat bi xwe kanûnekî bi xwe derxistî çelişkî nav xwe de jiyan kirin nakûkî têde jiyan kirin ev kes ev devletekî ev hikûmetekî yekî hebûna xwe şerên qirêj ra didin jiyan kirin nav vê şerê de tunekirina netewekê tunekirina hareketekî azadiyê wisan xwe didin qabul kirin rabin nav sistemê de bêjin ki işte ev kanûnekî me derxistiye herkesekî girtîgehê de 25 salê xwe temam dikit ev kesê mafê vê yetî hêviyên jiyan heye fakat rêbertî vê mafê de bêmaf hiştin rêbertî vê mafê de bi temamî wek nedîtî de hatin bi rastî jî ev dervê hukûkiye dervê kanûniye dervê yasayî ye zaten tecrit bu kadar suçi muruvayye nav 25 sala nav girtigehê de tune ser xwe jiyan kirin bi evet çilisi mehejî tu hevdîtinekê serekatî re nehatiye çêkirin ne malbat ne parêzerên serekatî re tu agahî nîne kesekî nav hücrekî yek kesiyê de ve hücrekê yani sonuçta eve nav hücrekê de tu jiyan bikî yek kesiyê de viya da jî tu her çend mecarekê disiplin cezası hücre cezası dane serekatî re ev nayê qabul kirinê yani mafê mirofan bi rastî bi taybetî jî CPT êdî tüm meşruiyetiyê wê nemaye piştî ev kesekê serekatî em bêjin ki CPT re kiriye piştî dema teqawîd dibin derên dibin piştî wê nêrnê xwe tîne ziman ev gerçekten dervê ahlakiye çima dema hin nav xebatê xwe de dema hin dereceyê yekem de vê saziyê de hin xebatekî ve dameşandin hin çin Türkiye'de serekatî re hevdîtin ve çekir revşa İmralı ve bu xwe guftugûh kir ve bu xwe lêkolîn ve derê kirî hin çima çapemenî ra cîhanê ra gelê Kurd re nadin par ve nakin piştî wê aniyên ziman jî gerçekten durûtiyek ye ev nayê qabul kirine ev tiştekî dervê hukûkiye dervê ahlakiye çawan ki em bêjin ya tecrit dervê miruvayî bi İmralı yani sistema İmralı zaten sistemekî yekesî re hatiye ava kirinê yekesîyekî re ev hukuk kanûn de derxistiye ji vê derê de jî üstelik de her çend mecarekê cezayê disiplînê dedi işte yani kesekî vê derê de tinê serê xwe sê mehel çi hevdîtinîne çi suç teşkil kiriye ka viyara mantıqekî wê dayinin mantıqekî heger tiştekî tu nikare bi dayînê ortaya de tu çawan dikarî diçî biryarekî viya wayê ev nayê pejirandinê milekê wê jî beşa tenduristî heye beşa tenduristî jî kesekî em bêjin temenê wê ser aslında ser pêncî dema diborit ev revş ne tu cihekî yet jiyaniye evlehiye fakat revşa serekatî jî revşekî pir cuda ye serekatî bu xwe 1940 hatiye dünyayê ev nîzikî emrê wê dibe 75 salê fakat ji vê derê de mayîna serekatî vê derê aliyê tenduristî de hiç ne evlehiye kesekî ev qas temendar kesekî
yani ve kes jî ne karî pênasebî ki serokatî serokatiyekî mirûvayî ye serokatiyekî em bêjin ki tevahî êdî cîhanê de paradigme serokatî tê qabûl kirin serokatî em bêjin ki êdî wek tinê serokatî gelê Kurdan tu nikarî pênasebî ki ev e paradigme serokatî em bêjin ki felsefe serokatî teng dîtinekê çê dibe. Heker îro Afrikayê Başûrda paradigme serokatiyeke tê nîqaş kirin, em bêjin Latin Amerika'da paradigme serokatî, felsefe serokatî tê nîqaş kirin, kesên hukuknas dibêjin yani buxwe êdî îtiraf jî dikin dibêjin ki 100 sala carekê de kesekî wisan tê dünyayê ev kes jî hemû felsefe ve paradigma ve tevahî em bêjin ki buna mafî civakî parastin da ya sistemên civakî avekere ki ye sistemê civakî ye û üstelik vî temenê de rewşekê wek îmraliyê de bi jiyankirinê wê bi pir xeter e. Ev kesekî temenê wê ev qasî be bi astım kesekî astım hebe, kesekî nefestengarsî hebe, kesekî em bêjin ki sinüzit hebe, ev kesekî de mesela xeteriyekî bi jiyanê wê re heye kêmxwînî de çêkirinê, hesasiyet tê çêkirinê, nefestengarsiyekî tê çêkirinê, êdî helandina hestî de hêdî dest pê kirin çê dibe, rux mi wê jî sîpîtî buxwe diçit vî derê, tu agahî nadit, Konseyê Avrupa diçit, nîqaş dikit, Türkiye'de vek halatiyekî didin destî wî re dibêjin işte tu heta salekê din tutkarî evreş berçav derbas bike eve derve hukukiye derve ahlakiye viyat kes nikare kabul jî bikit çima mafê mirofan sê meymunan dilêzit. Yani rewşekî serokatî heker tu wisan pênase bikî wisan dest bigirî o zaman meşrutiyetê jî kevit mijarê nîqaşî hebûna te jî êdî wek kanûnî wek hukmî de yani em bê hüküm qabul dikin ser ve esasî jî ev rewş kesinlikle tu caran tu wextan nayê qabul kirin bi lez gerek ser rewşa serokatî êdî gerek bê sekinandin em êdî agahiyê girtin zêdetir em bêjin mafê serokatiye pir bi lez serokatî êdî fîzîkî gerek bê azad kirin gelê Kurd û Kurdistanî re gelê mirwayî re bi pir tiştekê serokatî vê pêvajiyê de gelan re bide qazançkirin heye. Çünkü serokatî êdî kilîtekê xelekekê roşilata navîn da krizekê heyî. Ev kriz em bêjin xeteriyekê heyî. Ev xeterî tinê em bêjin tecdîtekî gerekser serokatî rabe, serokatî fîzîkê azad bê kirin û ev kriz jî hem roşilata navîn ev kesekî azadî xas, ev kesekî bi hertim êdî konferansê xwe hemû em bêjin xebatê xwe diyariyê serokatî dikin o zaman em jî xwedî serokatiyê xwe derkevin êdî hewaltiyekê kim dostên sexte bi zêdetir em rexnedayînekê baş ve em serokatî re 2025 dahî dereng e pir bi demekê Kurd da em serokatî xwazin nav xwe da hev re azad jiyan bikin.